أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته İnşallah em ê îşev pê derske nû dest pê bikin. Derza me bi zimanê Kurdî ye. Temenniya min, murada min inşallah ev ders belkî 15 parçe çêbin. Ama mesela me ya vê derzê, ya vê sohbetê, ya vê vazê zehf önemli ye û gereklî ye. Çünkü em inşallah vê derza, va derzê ku em çêkin em ê ser tewhîdê ştexilin. Ser aslê dînê İslamê. Dînê İslam, temelê İslam û İslam çi ye em ê ser vê ştexilin. Vêga mesela wextê hûn derve meyzinin zehf grûbê İslamê hene. Her grûp mesela we jî zehf his kir vêga însan hep bêjine we jî ya ma Musliman Musliman dikujê ya ma Musliman wilo çê bê ew jî Musliman e ma Musliman karê wilo bê. Yani hûn derve meyzin vêga çend grûp Musliman İslam hene û her kes wê İslamê pê zimankî dî dibêje û her grûp her firqa her partî dibêje grûba wî ya doğru ye. E vêga mesela em vêga sed derza çêkin em ser wa partiya biştan kîjan rast e kîjan çep e e wilo hîç zeman yani têrê me nake. Em ê çikin İmam Elî xeberkê dibêje. İmam Elî radiyallahu anh dibêje i'raful haqa ta'rifu ehlehu ve i'raful batil ta'rifu ehlehu. Win ya rastiyê bielmin de win zanibin kîjan însan ser rêya rastê ne. Û win bielmine çi çep e de win zanibin kîjan însan, kîjan partî, kîjan grûp ser rêya çepê ye. Em ê em jî înşallah vêga em ê ser İslamê ştexilin. Ser heqeten çi doğru ye, çi heq e û çi çep e. Çünkü em zanibin çi rast e û çi çep e, em ê zaten pey re zanibin kîjan grûp ser rêya rastê ye û kîjan grûp ser rêya çepê ye. Ez vir dixwazime bêjime we jî em ne propaganda grûpkê dikin. Em hîç ne destê partîkê digirin, em ne destê dewletkê digirin, em vir Quran û sunneta peygamberê me de û alimê me ê ehl û sunne wel cema çi dibêjin em jî eynî xeberê em ê vir înşallah bêjine wa. Em ne propaganda grûpkê dikin yanî kes be nebêje mesela hûn weke wa diştexilin ya hûn ji wan e. Em ne ji kesikî ne em tenê em Musliman in û Quranê de çi yas dike peygamberê me çi gotiye em ê em jî vê tekrar kin. Vêga peygamberê me aleyhissalatu vesselam hedîskê de dibêje wextê hinek Dest bavêjî malê te û tu wî malê xwe mudafa bikê û pere tu wir tu werê kuştin di merteba şehîda de ye. Eynî şekil peygamberê me aleyhissalatu vesselam dibêje wextê win namûsa xwe mudafa bikin û qurumîş bikin û hinek werin wê namûsa we bixwazine tecavûz bikin win jî wir pere bimirin Hûn şehîd in. Çima peygamberê me ser va di do tişta dibêje hûn şehîd in? Çünkü ev di do tişt mal û namûs tiştê zaf değerlî ne İslamê de. Ji bona her insan jî tiştê değerlî ne. Nelo? Ule. Dinyayê de en değerli û en qîmetli çi ye acaba? Ew jî tewhîd e. İnsanek vêga tewhîda xwe mudafa bike û ser vê rê heyata xwe bidê, canê xwe bidê, ew jî eynî şekî de şehîd e. Berwilo mecbûr weke win namûsa xwe, win malê xwe mudafa dikin, eynî gerek win jî tewhîd û vê dînê îslamê mudafa bikin. Temam. Ama ev tewhîd vêga çima wulqasî önemlî ye ji bona me? Mesela vêga hûn karine bêjin Azad tu çima vêga em ez tam ser vê qoneyê diştexilêm? Enî ev ma wulqasî önemlî ye. Ev mesele mesele zehf önemlî ye. Çima? Çünkü asl sebeba ku em însan hatine dinyayê tewhîd e. Rabbê me Qur'an de dibêje ve ma xelaqtu cinne vel ins illa liya'budun. Min cin û însana daye dinyayê çima? Deştek min re hîzmet û îbadetê bikin. İşte tewhîd. Hikmeta me hatine dinyayê tewhîd e. Nelo? Wilo. Hikmeta ku hemû peygamber, yani çima peygamber hatine? Vêga sual ka dorî yani insan ka wan bêjine çima vêga mesela peygamber Rabbê me çima peygambera dişînê me re? Nelo sual ka dorî Çünkü sebeb ke tenê heye. Ew jî tewhîd e. Çunku Rabbê me Quran de dibêje وَمَا أَرْسَلْنَا مِنْ قَبْلِكَ مِنْ رَسُولٍ إِلَّا نُوحِي إِلَيْهِ أَنَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا أَنَا فَاعْبُدُونِ Rabbê me Quran de dibêje me berî te ey Muhammed me hîç peygamberek neşandiye berî em bêjinê ji tek wî Rabbê heq Allah re îbadet û hîzmetê bikin û Rêka dî xwedakî dî ji bona ji wî pêve nîne. Yani ev sebeba ku hemû peygamber hatine tewhîd bû. E o zaman sual bipirsin e çima kitap têne ji me re? Mesela İncil, Zebur, Tewrat, en son Kur'an Kerîm e nelo. Ew Kur'an Kerîm çima Rabbê me daxistê ji me re? Ew jî tewhîd e. Mesela tewhîdê eynî şekî de. Çünkü Rabbê me Kur'an de dîsa dibêje kitabun sure Hud de kitabun uhkimet ayatuhu summe fussilet min ledun hakimin xebîr. Ev Kur'an Kur'an ke wile me daxistiye ji we însana re û me zaf vekirtî açık û net û zaf tafsilatî me şiyandê were. Rabbê me Kur'an yanî zaf açık û hemû tişt ji bo name sivik daye fehmkirtin. Ema çima eynî ayetê de pey Rabbê me dibêje Ella ta'budu illallah de win sadece tek ji Rabbê heq Allah re îbadetê û hîzmetê bikin. Yani însan hatine dinyayê ser tewhîdê. Kur'an daxistiye ji bo name însana ser tewhîdê. Peygamber hatine dinyayê ser vê tewhîdê. E o zaman got wilo bê ev tewhîd meseleke zehf önemli ye û ji bona me jî zehf muhim e. Nero. Mecbûr em ser vê tewhîdê biştexilin. Got tişkî wulqasî değerlî bê, dînê me de wulqasî önema wê hebê, o zaman vacib em ser vê ser vê tewhîdê biştexilin. Rabbê me dîsa ayet Kur'an de dibêje Kuntum xayran ummeten uxricet linnas. Niqaba hemû însana de ummeta we ya en xêr ummeta we ya. Ama çima ev ummet yani ummeta peygamberê me ya niqaba hemû însanê ku hatine dinyayê ummeta xêr e sıfatê wê ummetê çi ne? Rabbê me ayete dibêje te'murûne bil ma'rûf ve tenhewne anil munker ve tu'minûne billah. Çünkü win ummeta peygamberê me Qencîtî, însana dibakine qencîtiyê, teblî dikin, davet dikin, dibêjine werine qencîtiyê û ji xerabiyê însana dûr dikin û Rabbê heq, Rabbê îzzetê Allah re îman dikin. Ê dinyayê de en bizin xêr, en bizin qencîtî çi ye? Yani bi şüphesiz, yani şüphe hiç nebe tewhîd e. Û dinyayê de en bizin xerabî ew jî bê şüphe şirk e. O zaman ku em ummeta neqeba hemû însana de ya baş bin, mecbûr em însana bakne tewhîdê, bakne vê qencîtiyê û însana vê xerabiya şirkê, ev munkera şirkê însana dûr bikin. Neno, o zaman ev ji bo name vacib e. Peygamberê me aleyhissalatu vesselam hedîs kê de dibêje, hûn jî vê hedîsê nas kin ev zaf meşhûr e. Muslim de tê, peygamber dibêje wextê hûn xerabiyê bibînin, pê destê xwe wê xerabiyê bibin, rakin. Qeweta we negiha wê, o zaman pê zimanê xwe biceribin wê xerabiyê rakin. Qeweta we negiha vê jî, o zaman pê qelbê xwe wê xerabiyê nefret bikin. Ema ev ed'aful îman e. Qata îmanê ya zehf xwarê ye. Yani peygamber bijî wextê qeweta we bigihî munkerik hebe yanî ne tişkî xerabî hebe wê rakin. Qeweta we negiha wê o zaman pê zimanê xwe wê bibin. Negiha wê jî o zaman en az yanî ya kêm wê nefret bikin. Em jî înşallah em ê ser vê tewhîdê ştexilin. Em ê ser şirkîtiyê ştexilin. Ev derzê guwerin em ê ser va mesela ştexilin. Meselê dînê îslamê asl hukmê îslamê çi ne? Em ê ser va hemû tişta ştexilin. Meyzinin wellahî çend însan hene vêga belkî dînê xwe nizanin aslında kufrî kufr kirine û dînê îslamê derketine. Çend însan vêga hene dînê xwe nizanin Hîç dînê xwe nizanin. Dibêjine belkî wextê cakê bikevine vî dînî de, ew ê vî dînî de mênin. Hîç nema derdikevin. Çilo însan pêxeber ke tenê eşhedû en la îlahe îllallah we eşhedû enne Muhammeden ebdû we resûlû dikeve dînê Îslamê, yek pêxeber ke tenê vê Îslamê de dîsa derdikeve. Yek pê emel ke tenê karê vê Îslamê de dîsa derkeve. Rabbê me Quranê de dibêje, ez ê mîsakê dime we, Iqîmûs-selate, neno. Rabim mêş bikim. Ê ez vêga rabim, berê xwe bidime aylê çepê, destlimêja min nebe û. û ez vêga mêja sibey bikim, ew ê mêja min qebûl bê? Asla qebûl nabe. Ez mêja xwe nava xuşû de bikim, ez histirê min jî werin, ez hêdîka mêj kim, ayetê dirêj jî bixwînim. Xwedê ew ê vê mêjê qebûl ke? Asla qebûl nake. Çima qebûl nake? E çunkî şertê mêjê hene. Wextê ew şert new neceh tu çi bikê bike ew mêj nayê qebûlkirtin. Ne wile? Doğru ye. Eynî şekil de şertê Musliman û ê Îslamê jî hene. Wextê ev şertê Îslamê win newê neceh, Îslama wan ne qebûl e. Win çi qasî bêjin ez Musliman im, win çi qasî mêj bikin, win rojî bigirin, win çi qasî hene hecê jî ev nayê qebûlkirtin. Çunkî çilo şertê mêjê hebe, Şertê Muslimantiyê jî hene. Însan vê gava nizan malesef. Şêxê me berî vê gav gote me îman ne weke dîwarke ku ew dîwar bikeve dengê bilind tê. Ne wilo ye. Îman hîç ne weke dîwarkî bilind e ku dengê bilind were wextê ew îmana we here. Wextê îmana we çû, wextê hûn dînê Îslamê de derkevin, hûn hîç pê nahesin. Hûn dîsa îbadeta xwe dikin, hûn dirûnin rabin. En son roja mehşerê, wextê wene qarşê Rebbê xwe û peyre Rebbê we bêje we, we şirkîtî kirtiye. Hemû emelê we ez qebûl nakim. O zaman ew ê çi bê halê me? Bewlo ev mesela tewhîdê ji bona însana û ji bona me jî zehf önemlê gelek em xwe kontrol bikin û bifikirin heqeten ev Em xetekê nakin, em vê dînê îslam dernekevin. Meyzinin me gote ev mesela tewhîd û qasê önemlî hûn serê biştexlin, hûn ser vê meselê biştexlin, hûn zan dînê îslamê de cîhad çiqa fazîletlî ye, nelo? Fazîletê cîhadê zehf in. Hûn ser tewhîdê biştexlin, hûn têblî bikin, hûn însana yani ev însanî got kevnê şirketê zehf in, wellahî zehf in. Hûn wa însana dîsa bakine qencîtiya tewhîdê, hûn wê xerabiya şirkê dûr bikin, weke hûn ser rêya Xwedê cîhad dikin. Rabbê me ayet şênê peygamberê me re aleyhissalatu vesselam Mekke de hê emra qital û cîhad nîne. Rabbê me çi dibêje? Fela tuti'il kafirîn Ey sehabe û peygamber wa biya wa kafira nekin, wa kafira îtaat nekin. Pere dewam çi dibêje? Wecahidhum bîhî cîhaden kebîra û qarşê wa muşrika wa kafira pê cîhada in bizin qarşê wa cîhad bikin. Ê wî çaxî qital nebû. O zaman mana wî çi ye? Alim bêjine wir îşte mucadela peygamber qarşî muşrika. Çunkî bakir te wa digotin wene ser tewhîdê va tiştê ku hûn dikin ev çap in, ev ne dînê dor ye, ev ne dînê rast e. Rabbê me dibêje ev cîhada en bizin ha ev e îşte. İbn Teymiye rahimehullah Dibêje, wextê vêga duşmanik were û belda we îşgal bike, ev tişkî xerab e. Nilo. Ama dibêje, wextê duşmanik were û qelbê we îşgal bike, ew hê xerabtir e. Çunke sibe di sibe ew duşmanê ku ketiye belda we, ew ê dîsa zeîf bê. Hûn ê dîsa qewet stênin û pere hûn ê wa duşmana hûn ê derxin. Ama wextê qelbê te were îşgal, wextê hine qelbê te îşgal bikin, hewa Wê ku îşgal kirtine tu wê dîsa derxê ew zehf zor e. Îşev hemû yanî ekserê xocayê ku hûn dibînin va televîzyona de şêx bin, îmam bin, xoca bin ser va mesela naştexilin. Xocayê îşev diştexilin mesela ez destê xwe ê rastê pêşî bişom wextê ez dest li mêj bigirim yen lingê xwe bişom. Mêja min çilo xerat bê ez karime wilo mêj bikim ku xewa Umerê ez karime mêja sibey peyre bikim ser tiştê wilo diştexilin neno. Mêj ez kalme rojiyê de benîş bicûm ser tiştê wilo diştexlin. Saetkî pişt hudûda te însan wir dibin însan harp wir heye harp. Zarok wir dêne dikuştin û em ser va mesela diştexlin. Yaw tişkî wilo heye. Ev bi rastî dînê îslamê ye. Benîş bicû rojê de qebûl bi qebûl nabe em mêja xwe ev dînê îslamê ye. Ev xocayê îşev ekserê wa ê sexte birîka wa tişti bike. Ber mîdê wan jî tişibin û ber hîç derd newê serê wan. Yani dewlet û muşkil ber newne serê wan. Ha ha bes. Mêj ev e rojî wilo bigirin, hevê bikin, hevê nake bikin. Ama hîç hîç ser va meseleyê tewhîd, ser şirk, Müslümantî çima önemli ye? Yani şertê İslamî çi ne? Ser va mesela ekserê wan naştexilin maalesef. Halbuki Hemû pêgamberê ku hatine ser vê mesela tewhîdê hatine. Yanî win jî zan ayet Quran de heye sure Nehl. Weleqed be'esna fî kullî ummetin resûlen en i'budullahe wectenibut-tağût. Me ji hemû qewma re me peygamberek şandiye. Ew peygamber çi gotiye we qewmê xwe? Tek Rebbê heq re, Xwedayê heq re îbadet bikin û wa tağûta red bikin, înkar bikin, wa qebûl nekin. E hemû peygamberê ku hatine ser vê meselê ştexilîne. Nilo. Hemû peygamber hatine ama xocayê îşev ser van mesela naştexilin. Hûn ê kêm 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 bînin vêga berî ez vê dersê hazir bikim min jî meyzan eceba xocayê ser zimanê kurmancî çi dibêjin. Berî vêga ji zata min digera hep min nedît. Wextê min dîsa dît min gote subhanallah ya tişkî wilo heye ser aslê dînê îslamê naştexilin ema ser tiştê fikih ew diştexilin tiştê wilo ku heye asla hemû peygamberê ku hatine yanî ser vê meselê hatine ema hîç ser va naştexilin. Berû li vêga xwe tê ser va meselê tewhîdê biştexilin Ew ê belkî were xerîb were vêga. Nelo. Belkî hûn bêjin ew ev xeberê got bêjê şêxê min negotiye, xocayê min negotiye. Ez îlk defa ji te hez kima kula te ketiye tu tê vir diştexilî ser va mesela. Nelo. Hîç bîr nekin. Ev meselê got ez diştexilin belkî kêm xoca diştexilin lakîn heq e. Hîç bîr nekin berê vêga em musliman em ummetik bûn ummet. Vêga mesela wextê hûn bixwazine pastekê bixwin, hûn karine pastê bixine devê xwe. Çê nabe. Yani pasteka wî qasî bizin nakeve devê we. Hûn çi dikine wê pastê? Hûn parçe dikin elo. Hûn parçe dikin, hûn dixine belkî 8 10 parçe û pere hûn parçe parçe dirajine wê pastê hêdî hêdî hûn dixwin. Îşev kafir düşmanê İslamê eynî dirûma me İslamê wilo kirine. Em ummet yek bûn. Ummet yek bû. Ummeta me par, paran parça kirine. Me xistine belkî hezar grûp kîn û nefret xistine neqeba me de. Irqçilik xistine neqeba me de. Hesed xistine neqeba me de. Derew, îftira xistine neqeba me de. Düşmanlik xistine neqeba me de. Quran û sunnet ji me dûr kirine. Ê tabî em va xebera me heta vêga hes nekirtiye. Û xocayê sexte jî daniye ber me, ew jî ser va mesela diştexilin, hîç naştexilin yanî mêj ev e wilo bikin, hîç qarişmiş însana nebin û dînê xwe bikin bes e, rojiya xwe bigire mêja xwe bike bes e. Ha ha. Û bere duşman ox hemû beldê me bistênê û qelbê me îşgal bike û hemû tiştê me bere bistênê. Ema em musliman paramparçe bûne. Em dibêjine ew duşmanê min e. Ew duşmanê min e, em lev ketine û duşman tê û me hemûka xera dike. Dibêjine mesela qewmê Kurda îşev dersiz in, dewleta we nîne, çi ne hîç kesî wan nîne. Wellahî hîç bîr nekin der İslam der daye Kurda û Kurd jî soza xwe ya İslamê sadiq derketine. Ne tek Şêx Seîd bê, ne tek Selhedîn Eyûb bê, Ji zemanê Hezretî Omer wextê ketibû Mardîn fetih kirtin wir Musliman û alimê wilo derketine kî alimê wir qasî bizin derketine bûne talebe ê Îmam Şafî bê ê kî bê zehf bizin alim ji Kurda derketine. Kurd wextê soza xwe dan wê soza xwe digirtin. Nava herbê de wextê cîhad digirtin hîç keskî netirsan. Çi kirtine me? Quranê me standin, sunneta peygamber me dûr kirtin û va kîn, nefret, irqçilik xistine qeba me de, îşev me jî malesef me dînê xwe unda kirtiye. Malesef. Em îşev dînê xwe dûr bûne, bewlo ev tiştê ku ez bêjim ji bûna we belkî xerîb borê. Lakin temenniya min Ji we hûn kîjan grûpê bin, hûn kîjan partiyê dest bidine partî, hûn kî pey kîjan şêxî diherin, ji bona Xwedê lingê xwe bavêjine paş, hemûka dûr bin û va derza pê qelbê vekirtî his kin. Qelbê xwe vekin. Çunki ev fitrat e, ew ê kevê qelbê we. Xwedê hîdayetê bidê we û nê va çika qebûl kin. Dûr bin û hes kin. Piştî va derza wextê me kir, wextê ev derzê me sohbetê me xilas, en son qerar bidin peyre. Ha hûn çûne vê rê, hûn ketine vê partiyê, peyre dîsa ew neqeba we Xwedê de ye. Ema ez dixwazim hûn va derza lingê xwe bavêjine paş û va derza hes kin. Pê qelbê vekirtiye, qelbê xwe vekin. Nebêjin mes ez vêga zata nava vê grûbê de me çi Qarşî vê grûbê were çep e û çi ji bo navê grûbê dorî ye. Wilo çê nabê. Îslam dorî ye. Hemû tiştê dî vêga dûr bikin û tek mêzenin. Ev yani ev xeberê ku ez didime we tek ji zaten Quran sunnetê ne fikrê min e. Ez vir fikrê xwe hîç nadim. His bikin û pere qerara xwe hûn bidin. Ez dixwazim heft nuqta bêjime we çima tewhîd ji bo nama önemli ye. Yani. Çima gerekli ye û ji bona min çima ev tewhîd önemli ye? Xusûsî yanî ji bona min yanî fêda wê tewhîdê mesela ji bona min çi ye? Heft noqta ez didim wan. Yek tewhîd aslê dînê İslamê ye. Mêze hûn jî zanin erkanê İslamê pênc ne no. İşte eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdu ve resuluh. Mêje ne no. Peyra işte zekat, rojiya û heca. Ne no. Vêga îmkana we nebe û neçine hecê, Xwedê wê yûka farz ji ser we rahat ke. Wextê îmkana we nebe, o zaman we ne mukellef ne no. Zekat farz a. Wextê perê we nebe, ew nema qusura we hebe ev nema ji bina we farz a. Ne no. Zekat jî dikeve. Wextê rojî farz a. Rojî mecbûr e, vacib e. Wextê we emrê we bizin be û biêşin, Û nema kan rojî bigirin o ziman ew rojî ne hewce ji bûna we ferz e. Hûn ê çi kin? Hûn ê xwarina feqîra din yan hûn ê kole azad kin. Mêj qusûra mêj heya? Mêj nîna. Mêj û navaye taxte ji bin û rûne jî mecbûr mêj kin. Ama cihê mêjê de sivikbûn heya. Mesela vêga pê wextê hûn hat derkevne seferkê de hûn kane mesela mêja anî ro çar rekat hûn xine du rekat. Yani mêj mecbur ama û kane sivik di rekat hûn Ya mesela hûn cîhadê de ne hûn kane mêja anî ro esr cem bikin. Ev sivik Ama wextê werê erkana pêşî kelîme tewhîd eşhedû en la îlahe îllallah ve eşhedû enne Muhammeden abduhu ve resuluh qusûra wê heye? Wallahi peygamberê me dibêje ey Muaz wextê muşrik te paran parçe bikin, destê te qut bikin, lingê te jê bikin û te bixine di parçe ji vê kelîma tewhîdê, vê kelîma heq pişta xwe hîç nede vê kelîmê. Yanî ev kelîma tewhîd çunkî temelê dînê îslamê ye. Hîç qusûra wê nîne. Dido, çima tewhîd önemli û ji bo name çima fêda wê ji bo name çi ye? Çünkü hemû peygamberê ku hatine hedefa hemû peygambera tewhîd bû. Berî biga me ayet zaten xwend وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنِ اعْبُدُوا اللّٰهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ Me tüm qewma me hemû qewma re peygamber şandiye gotiye qewmê xwe ey qewmê min ji tek Rabbê heq re îbadet bikin û hemû tağûta red bikin. Nelo. Hemû hedef, hemû peygamberê ku hatine hedefa we tewhîd bû. Dido. Sisê ev tewhîd çima önemli ye? Çünkü bê tewhîd emelê we nayne qebûlkirtin. Hûn çi qasî mêj bikin, rojî bikin wextê ev tewhîda we nebe, hûn vê fehm nekin, emelê we nayne qebûlkirtin. Çünkü Rabbê me ayet ev hemû delîl Qur'an de Rabbê me dibêje ne xeberê min in. Dibêje la in eşrakte la yahbetanne ameluk ve la tekunenne minel xasirîn. Wextê hûn şirkêtê bikin hemû emelê xêr ê gowekirtina ew ê bine toz û dûman û roja qiyametê hûn ê pê însanê windakirin bin. We winda kirtiya. Tamam. Emel ke we nayê qebûlkirtin wextê tewhîda we nebe. Bewlo berî hemû tişta em ê vê tewhîdê elimin. Bewlo em vêga vê dersê jî didin. Çar, Çima ev tewhîd önemli ye û fêda wê çi ye? Çünkü hûn vêga dinyayê meyzenin, dinyayê û meyzenin emniyet nemaya. Dinya hemû herb heye, însan feqîr in. Yek sibe disibe nizanê ku de wê herb kedî derkevin. Lakîn wextê însanek tewhîd wî re hebe, grûbik tewhîdê, ser tewhîdê bê, dewletek ser tewhîdê bê, Ew dewlet, ew însan emniyetê de ye. Çunku Allah Quran de dibêje Ellezîne amenû ve lem yelbisûne îmanehum bizulmin ulaîke lehumul emnu ve hum muhtedûn. Ha ew ê ku ha ew ê ku îman dikin û pê wê îmana xwe şirketiyê tevlî heva nakin, ha ew ser rêya rastê ne û ew nava emniyetê de ne. Hem vê dinyayê hem roja qiyametê de emniyetê de ne. Pênc, Çima ev mesele önemli ji bo name tewhîd? Çünkü sebeba gon bikevne cennetê tewhîd a. Sebeba gon wê agirê cehennemê xilas bin ew jî tewhîd a. Rabbê me dibêje ومن يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة İnsan ku şirketî bike ew insan ew ê kevê agirê cehennemê ji bo navê ew cennet heram e hîç nema dikeve cennetê. Berûn mecbûr em yani nêta me cennet bê mifta cennetê tewhîd e mecbûr em vê tewhîdê bielmin. Şeş, Çima ev tewhîd önemli ye? Çünkü duayê muvehhîde ê ku wê tewhîd wê tewhîdê qebûl kirine xistine qelbê xwe û pê wê emel dikin duaya va însana tê qebûl kirtin. Heft, Çima ev tewhîd önemli ye ji bo name û em vê derzê din û fêda wê ji bo nawe çi ye? Çunku hîkmeta ku Rabbê me Rabbê me me daye dinyayê ew jî tewhîd e. Got vêga ev heft noqte waqas önemlî bin. Nelo zaf önemli vêga. Me got vêga işte aslê dînê İslamê ye. Me got hedefa hemû pêgambera ye. Me got bê tewhîd emelê we nayêne qebûl kirtin. Me got wextê tewhîd were hebê hûn ê nava emniyetê de bin. Şeş Me gota sebeba ku bikevne cennetê û agirê cehenemê xilas bin tewhîd e. Ya dî dua, duaya we wextê hûn ser tewhîdê bin tê qebûl kirtin û en son hîkmeta ku Rabbê me daye dinyayê tewhîd e. Yani hûn jî dibînin vêga aslında ev ev meseleyê tewhîdê, mesela îman, mesela aslî dînê îslamê meseleyê zehf önemlî ne û mecbûr em ser va biştexilin. Maalesef xoca îşev ser wa naştexilin, bewlo em ê înşallah ser va ştexilin û ez wilo difikirim zehf fêda wê heye ji bo na we û ji bo na min jî. Ez ê vêga înşallah sê çar mîsala dime we. Zehf nema derza me zaten. Ez ê vêga sê çar mîsala dime we ser peygamber. Me got hemû peygamberê ku hatine ser vê tewhîdê ştexilin nelo. Yani sebeba ku peygam Rabbê me me va peygambera şandiye tewhîd e. Neqeba zehf topluma de berê vêga fisq û fucûr hebû. Însan mesela Tüm tu enê çeşîtê heram bû nava wa de hebû. Mesela zilam zilama re pevre dirazan. Ero qoma Lut. Mesela zina wir hebû. Însana dikuştin hebû. Şerap wir hebû. Pîsîtî hebû. Faîz wir hebû. Nava zehf topluma de çeşît çeşît gunah hebû. Hem de zehf gunah hebûn yanî. Heqê kolane dane we. Însana zulm dikirtin. Yanî heqeten zehf çeşît zulm hebû. Meyzin Hemû peygamberê gotin, hemû gotin eceba pêşî tên û dibêjine em pêşî va va munkera em rakin, va xerabiya rakin, peyra em ê ser va mesela tewhîdê ji tewin. Eceba ev dorî ye. Mesela vêga bêjin em ê pêşî va meselê mesela em ê heqê işte ber ev zulm rabê, heqê me bidine me, em dixwazin heqê xwe jî em heqê me bidine me. Eceba em pêşî ser va biştexinin Yan em pêşî ser tewhîdê biştexin. Mêzin peygamberê gotin hemû çi dibêjin. Rabbê me Kur'an de dibêje لقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره Ey qewmê me Nuh çocem qewmê xwe gotê qewmê xwe ey qewmê me ji tek Rabbê heq Allah re îbadet û hîzmetê bikin. Rab kî Xweda kî dî ji wî pê ve ji bo nawe nîne. Hûn çi dikin? Nuh û Lut got, Wa ila adin exahum hudan û me ji qewma Ad re peygamberê Hûd şandiye. Hûd aleyhisselam çi gote wî qewmê xwe? Qala ya qewmi ibudullahe ma lekum min ilahin gayru efela tettequn Ey qewmê me tek wî Rabbê heq Allah re îbadet û hîzmetê bikin. Xwedakî dî ji wî pê ve nîne. Ma hûn hîç nafikirin. Wa ila semûde exahum salihan û me ji qewma Semûd re ev hemû qewmê ê ku Rabbê me pere helak kirin ha me ji qewma Semûd re me birayê we Salih şandiye. Ew peygamber çi gotiye? Qala ya qewmi ibudul Qala ya qewmi ibudullah ma lekum min ilahin gayru Ey qewmê me wî Rabbê heq Allah re hîzmet û îbadet bikin. Rabbkî dî Xwedakî dî ji wî pê ve nîne. Ve ila Medyene exahum Şuayben û me ji Medyen re birayê we û peygamberê Şuayb şandiye. Wî çi digot? Qale ya qewmi ibudullahe ma lekum min ilahin gayruh Ey qewmê min, tek wî Rebbê heq Allah re hîzmet û îbadet bikin. Xwedakî dî ji wî pê ve nîne. Hemû peygamberê gotiye Mûsayê ku hatiye aleyhisselam gotiye çi? Gotiye Firavun Firavun digot ene rabbukumul a'la. Digot here tu ne Rabbî, tu ne Xwedayê. Tek Rabbê heq Allah. İbrahim bavê wî esnam put. Tamam çêt kir. Digot ev çep in. Ev hemû ne dor ye. Xwedayê tek Allah. Hemû peygamberê ku hatine ser vê tewhîdê hatine. Yani hûn bîne hemû peygamberê ku hatine ser va mesad ne no. Bewlo gelek em weke ev rêya peygambera çûna em jî lingê xwe weke wa bavêjin. Wa lingê xwe ê rastê pêşî avêt bê em ê em jî eynî lingê xwe ê rastê pêşî avêjin. Gelek em weke wa bikin. Çima? Rabbê me Qur'an de dibêje Ulaikellezîne hudallah. Ha işte ev ev hemû peygamberê ku me vêga got Rabbê me işte hava hidayet kirtiye. Febihudahum febihudahum muqtedî. Ha hîdayeta wa pêxembera rajne ornek. Ha ev pêxember çilo emel kirtin. Ha eynî weke wa rajne ornek. Qul la es'elukum aleyhi ecr. Em ji we ne pera, ne mal, ne mulk em tişkî naxwazin. În huwe îlla zikrun lil alemîn. Ev tek şîretik e ji Rebbê alemîn tê. Şîreta Rebbê me ye. Yan em ê vêga pey va peygambera çin, em ê eynî va mesela ştexilin. Yanî vêga însan tê mesela bêjina o işte em gega pêşî va ser va biştexilin pey re ser tewhîdê çapa. Hemû peygamberê ku hatine qewmê wa ji nava fisq û fucûr de bûn, ema wextê dihatin ser tewhîdê ştexilin. Rebbê me vêga dibêje me wextê hûn bixwazin hîdayetê. Ev peygamber ji bo nawa örnek in, weke wa lingê xwe bavêjin. Wa çi ştexilî bê, hûn ê win jî eynî va kelîma ştexilin. Em ê em jî eynî va kelîma ştexilin. Ê vêga mesela însan tên dibêjin zamanê berî vêga û îşev nema weke heva. Nelo dibêjin mesela zamanê vêga û îşev ne weke heva. Tamam berî vêga zamanê peygambera bû. Ê vêga çaxê nû e, zaman degîş bûye, ê însan degîş bûne. Ev doriye. Ez ê vêga mesela çar mîsala dime we. Qewma berî vêga û îşev weke hev nê ne weke hev mû qerarê bidin. Însanê berî vêga wextê însankî salih xweda yani hevalkî xwedê wextê vefat dikir qebra wî xweşik li bizin dikirtin. Peyre ew însanê muşrîk diçûne cem qebra wî însanî û ji wî qebra wî wî însanê mirî arîkarî, yardim û bereket xwestin. Însanî îşev çi dikin? Ne diçine cem şêxa, cem evliya û dirajine cilikê şîn wa vedikin û dibêjine ey filan filan zarokê bide min, ey filan filan arîkarî bide min, ey filan filan qewet û bereket bide min. Eynî wilo nakin, eynî dikin. Ahlaqê muşrikê berî vêga û ê ku xeber de musliman in eynî wek hev in. Tamam, yek. Dido, Berî vêga muşrikê berî vêga parlamentoke wa hebû ha. Parlamento hebû navî û dar û nedve bû. Muşrik xwe wir heb toplamiş dikirtin ê zengîn û wir qerar û qanûn derdixistin. Yanî qanûnê Xwedê digotin temam Xwedê dinya û ezman çêkirtiye ema qanûnê Xwedê vê dinyayê de çênabin. Wilo digotin ha. Însanê îşev çi dikin? Tirkî mesela Büyük Millet Meclisi heye, Iraq bê devlet meclisi, her devlet meclisa wî heye. Nelo Sûrî bê, Iraq, kujan Almanya hemû devlet bin. Wir çi dikin ew însan? Ê divêga bêjî wa însan ya Xweda dinya û ezman çêkirtiye dibêjine ê tabî. Wir dibêjine tabî Xwedê çêkirtiye. Ê çima ew qanûnê qebûl nakin? Wir dirûnin qanûna çêdikin. Qanûnê qarşî Xwedê dikin ne mesela. Şerabê qebûl dikin. Faîz qebûl e. Tiştê ku Rabbê me heram dike ew qebûl dikin. Wextê dibêjin hûn çima ew dikin? Ê zeman degîş bûye. Wellahî muşrikê berî viga û ê îşev hîç ferq nîne. Wa qanûna nava parlamento da û însanê îşev diçine parlamento û qanûna din wek hev in. Sisê, însanê berî viga diçûne cem Ev kahîn hebû, ev sîhirbaz hebûn. Fala vedikirtin. Diçûne cem wan digotina eciba piştî pênc sala ça ye. Muşrikê berî vêga wilo dikirtin. İşte zarokan me ew ê çêbê wilo tiştê wilo digotin. Însanî îşev çi dikin? Naçine wextê qehwekê vedixwin ya qehweke tenê carna vedixwin. Berdaxa xwe wilo dikin falê vedikin. Ev fal şirk e. Diçine naçe qerta cem wa falciye dibêjine ê ka mêzin eceba zarokan me ew ê ew ê ev ê serê me ez ê zengî bim. Wilo nakin. Eynî hereketê muşrikê berî vêga û ê ku îşev dikin weke heva. Tamam weke heva. Însanê berî vêga wextê herb dikirtin nedigotine mesela ya heq çi ez ê wê kim. Digotine ev ji eşîreta min e, ev ji ayla min e, ev ji rengê min e, ev ji irqa min e, ew ji weke min e, ew ji zengîn e, a em hevalê ev in. Însanê îşev çima herbê dikin? Ji bo na dewleta xwe ne mutlu ez ev im, ez ox, ez kurd im, ez tirk im, ez ereb im, ez ez ev im. Ez ji bo na irqa xwe çi dikim? Eynî şekil dikin. Tu zengîn î, were tu hevalê min î. Tu eşîreta ayla min î, ez ê destê te zam dikim. Tu çap jî be ez destê te zam dikim. Û hê zehf mîsal hene, yeqîn kin însan muşrikê berî vêga û muslimanê vêga ê ku xeber de dibêjine musliman in, hereketê we weke hev in. Go weke hev in, o zaman mecbûr em weke hemû peygamber e dest pê bikin ser tewhîdê. Seyyid Kutub rahimahullah dibêje kî heqê kesikê nîne. Heqê kesikê ji we nîne. Win rabin îşev û dînê İslamê pê rêke dît bi nefhem kirin. Yani win werin vêga û bêjine peygamber mesela hemû peygamber ne tek peygamberê me Muhammed aleyhissalatu vesselam hemû peygamberê ku hatine ser vê tewhîdê dest pê kirin. Nero. Heqê wan nîne Seyid Kutub bêje win werin vêga û vê tewhîdê dêne alîkê û ser mesela rojiyê, mêjê, îşte diya xwe qarşê diya xwe bavê xwe qenc bin, îşte hep sebir bikin. Yaw Seyid Kutub bêje heqê wan nîne win vê rê wilo bikin. Ev heqê wan e win ser rêya Muhammed Mustafa win derdikevin aleyhissalatu vesselam. Got win vê rêya peygamber neçin, win nema ser menheca Rabbê menheca peygamberê me ne. Seyid Kutub vê dibêjin alimê bi zinan. Ê got wilo bê mecbûr em emra peygambera û Rabbê xwe his bikin. No no. Mecbûr em vê îtaat bikin. Mecbûr qewmê berê vêga û îşev weke hev in, ferqa wan nîne. Em ê eynî got peygamberê me teblî kirtiye û însana bakirtiye qencîtî û xerabiyê dûr kirtiye, em ê eynî şekil ên. En son ayet ez xwazim were bixwînim û pere îşev ez ê derza xwe jî xilas kim ji bona îşev. Rabbê me Qur'anê dibêje fela yehzirillezîne yuxalifûne an emrihi. Rabbê me dibêje ha ê got vêga biya emra me nake pay emra me de nema diçe ha ber ew vice haziriya xwe bike çima en tusîbehum fitneten ew yusîbehum ezaben elîm em ê îşte vêga ezabke şîddetlî em ê lêxin yan em ê hazir kin ji bo navê û em ê em ê hêlne bikevê fitneke bi zinda İbn Kesîr zan neno tefsîr kirtiye alim kî ehl sünnete bizina dibêje mana vê emir Rabbê me çi dibêje ê go emram pey emram de nemarin dibêje vir menheca peygamberê me ye yanî lingê xwe weke peygamberê me bavêje peygamber çilo dest pê kirtiye hûn jî dest pê bikin kî vêga werê ser van meselê tewhîdê û ê aslê dînê îslamê neştexlê Rabbê me ayete dibêje hawî qarşê Rabbê xwe muxalefet kirtiye, derketiye û ew ewê kevê fitnê. İbn Kesîr dibêje ew fitna bizin îşte bid'et e, kufrî, nîfaq e û kufr e. Vê derza me muqeddime wala re qebûl bikin inşallah. Tewhîd çima önemli ye? Me got nelo. Ew heft nuqte me got newa. Hakikaten zehf tişkî önemli ye. Sebeba ku em hatine dinyayê, Quran dakistiye, peygamber hatine cem me tewhîd e. Em bikevine cennetê, em cehenemê xilas bin tewhîd e. Hemû peygamber ser vê meselê hatine. Hemû peygamber û dest pê kir nelo. Me got belkî ev xeberê ku ev derzê em vêga bidine we werin nû werin. Lakin zanibin Şêxê xocayê vêga zehf ekserê wa sexte ne û vêga tiştê çep belkî bidat xistine qelbê we de, şüphe îftira tiştê ku îslamê de nîne gotine we, tiştê derew gotine we, hûn vêga bêjine belkî ev îslam e, lakîn înşellah em ê hemû şüphe, hemû bidat, hemû fitneyê ku ketine qelbê însana de em dixwazin înşellah pê qeweta Rebbê me vanakê rakin. Înşellah xetayê me hebin ew ji me ye. Tiştê ku rast be hemû ji Rebbê alemê ne, ji me ye. Înşellah em ê pê derza ku were em ê ser tewhîdê ştexilin. Manya me got vê gav tewhîd önemlî ye. Asıl sebeb dinya xwe ser vê tewhîdê dizîvirîne ya. Derza ku were em ê ser tewhîdê ştexilin. Manya tewhîdê çi ye? İşte vêga şertê wê tewhîdê çi ne? Şertê Müslümantiyê çi ne? Û piştre jî em ê ser şirketiyê çilo em vê Îslamê derdikevin, çilo em vê mudafa bikin, em ê ser ve hemû kaştaxin înşallah. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yesifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.